Li navçeya Çinarê ya Amedê ji bo jinan parkê hat eve kirin. Park ji aliyê şaredariya Çinarê ve hate çêkirin. Taybetiya vê parkê ew e ku tenê jin dikarin biçin parkê û ketina mêran a vê parkê qedexeye. Nufusa navçeya Çinarê ji 8,000 pêk tê û Çinar navçeyekê ji dûrî mafê jinan tê naskirin. Rêveberên şaredariyê dibêjin ew dixwazin ev park ji bo jinan bibe qadekî azadiyê. Bi rastî wexta Tul Çinarê dinere hemû qat, hemû tax, hemû sokaq her der zilam tişta bikartînin. Yanî jin werê hew di hundirê malê de jixwar jiyan dike. Yanî cikî werî jin lê rûnê jixwar xeber bidin, cikî rehet bibin tune ye. Me ji guhanê em cikî werê amade bikin, en azından jî werin rehet rûnên jixwar bi hevdûr rûnên mesela. Me jî wek parka jina û zaroka me li vir amade kir. Rojane bi dehan jin ji bo sohbeta bi hevalên xwe re tên vê parkê û li ber çayekî qaçax azadiyê tam dikin. Hêwanê dayê em peyva xwe dikin, em dixwazin mesela aşîtî çê bibe, em dixwazin per peyv, em dixwazin riya me mezin bibe. Yanî tê pîrekê tên jixwar yanî karî bin tên jixwar çay çê dikin, em li vir rûdinên, em tev de axivin, sorneyan hebe zaten derim bi qadin merkezî bike çikar di peyvin, yanî sorneyan tedî hal dikin, ew dikin. Firaxê xweşûn ve mala xwe temîz dikim û zerî derdikevim. Gedê mi tune, stîkî tenê me derî derdikevim. Etên vê dere ji xwe bêna xwe madarxim. Şaredariya Çinarê ji bo ku jin bikarbin li parkê bi dilekî rehet wexta xwe derbas bikin, ji bo zarokan odeyekî lîstikê jî çêkiriye. Li vê parkê zarok bi pêlîstokan jin jî bi sohbetê roja xwe derbas dikin. Cici, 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 cici